Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja ez Roza Metîna bi bernameyekê nû li pêşberî we me di vê bernameê de jî ez ê balê bikişînim ser mijara cih û bandora Melaya Cizîrî Melayê Cizîrî ya di wêjeya Kurdî de piştî wê jî ez ê çîrokek xwe ji we re bixwînim bi we re parve bikim têkoşîna tîpên qedexe. Çîrok jî bi vî navî ye. Niha berê dixwazim ji cih û bandora Melayê Cizîrî ya di wêjeya Kurdî de dest pê bikim. Wexta em lê ner bi rastî jî di nava her wêjeya milletên cihanê de kesên ku pêşengî ji wê dîrokê ji wê edebiyatê kirine heye û em bêjin nûnertiya wêjeya gelê xwe dikim. Wexta em hinek mînak jî didin taybet mesela di wêjeya Kurdî de Melaya Cizîrî heye, Feqiyê Teyran heye, Baba Tahirê Ûriyan heye, gelek destanên girîng heye wekî Memûzîn wekî em bêjin di heman demê de ji Şahmaran, Ristemê Zal. Mesela wexta em li cîhanê dinêrin mesela qada wêjeya İngîlîz a em dinêrin Shakespeare derdikev pêş. Dîsa em ya Fransî dinêrin Victor Hugo derdikeve pêş. Dîsa em li a Farisan dinêrin Hafız Şirazî derdikeve pêş. Yani em wexta li cîhanê dinêrin yani gelek navên ku em bêjin wê nûnertiya em bêjin wêjeya xwe ya gelê xwe dike derdikeve pêş. Yek ji kesayetek ku di wêjeya Kurdî de tê naskirin yek jî ji xwe me got pîskaberê Melayê Cizîrî ye. Mesela ji aliyê Melayê Cizîrî ve dîwan tê nivîsandin û yani em dikarin bêjin Melayê Cizîrî di heman demê de yek ji kesayeteke Kurd ya ji warê wêjeya rojhilata navî ne jî. Yani gelek kes jî di eslê xwe de li dû em bêjin bîr û baweriya Melayê Cizîrî jî diçe. Yani em bêjin xizmetekê ji pêşketina helbesta Kurdî dikin. Yani pesnê em bêjin Melayê Cizîrî di wêjeya Kurdî de tê vedan ji aliyê gelek kesê ve. Û yani ev di dîrokê de tê dîtin yani. Melayê Cizîrî di helbesta xwe de em bêjin helbestên xwe de qala rastiya civaka gelê Kurd dike, rastiya em bêjin çand, huner û baweriya gelê Kurd dike û ew nûnertiyê destê xwe de ji hestên civakê jî dikin. Melayê Cizîrî di helbestên xwe de wê mijara evînê jî tîne ziman. Yani ew pisporiya wî di wî warî de derdikeve holê. Yani em dikarin bêjin di wêjeya Kurdî de hestê evînê bi hostetî aniye ziman. Mesela dibêjî tu ji Melayê botî bipirs esrarê işqê hel dikir çi zanîn vê sirrê sed mela û müsteîd. Yani Melayê Cizîrî di heman demê de jî bi navê Reys el Şuara yani serokê helbestvanan jî tê zanîn. Yani gelek kes belkî bi vêyan zanibe lê bi vî rengî jî mela derdikeve pêş. Me got ji xwe gelek kes dibin tesîra wî jî dimayê. Mesela Şeyx Ehmedê Xanî cigerxwîne bêjin Feqiyê Teyran vana dibin bandora Melayê Cizîrî de mayê. Ji xwe Melayê Cizîrî di heman demê de jî em di Cizîrê çûn yani li Cizîrê jî dediyew di heman demê de jî Turba Memûzînê jî heye. Tê gotin Melayê Cizîrî û Feqiyê Teyran yani hevaltiyek Kurd û ji dil di navbera wan de hebû. Wexta em li bajarê Cizîrê jî dinêrin bi rastî jî li wir xwedî çandeke xwedî edebiyateke Kurd yani duwarê edebiyatê de ciyekî kevnar û gelek kes ji rêya wan pê ketiye. Feqiyê Teyran jî bi xwe rêya wê li Cizîrê ketiye. Yani ji wanê tê heta Cizîra Botan û
لفرتا دي بملاي جزيري جي هفالتيه كيدك يعني ألبت وقتا هر دو دقيجن هر لفر دو بفيجن نبيج يعني دواري بيشكتنا أدبيات تشتين نوجن در دكبورتي تناوان دجي كوت بيجك تشي دبي يعني شخوا اف كوت بيش هم ديوانا ملاده هم جي ديوانا فقيه ايران دجي تشي كي جرين دقري يعني دوی گوت بیجه ده ملا 25 مالکان فقیر جی 25 مالکان دبیجه دست بیگا گوت بیجه مثلا فقیر دبیجه سلاما من حقیری صدفك دوی تیکن ایرو لجزیره حقل ملیکن ملاجي سلامين ملياكتان بحدو بحسابن شبحتي آضا الشيطان لما لا الميم هيبن تصافقي برينداري اشقيمة دورمج الصحابهان دزانم مداحي كيمة دحزار ويكو سحان سناخاني مليمة لحم وعرض وجهان ملا هندي كو دقازهم دكيم سبرو خيري شبحتي تشنگ وزهم حيلاقن جدر باديري سناخواني فقحم إيروكي دجزيري ديسا جي يعني جوان قوتنان جيم دكارن في بيامي درخن وك ممو تاجديني هفالتي وانا باش هي يعني شخو فقيه تيران بشتكو ملاي جزيري دتشسر دلوفاني اخوة لسروجي هلبستا بناوي قوي إيرو قريامة تي دنبيسه دسبيكا في هلبستيشم دكارنو هابيجن قوي إيرو زعيف مأز دنالم أز لوي تايه دبرحانان دهات فعلم تلسما وصلتان ناي ساوقتام الملاية جزيري والشيخ حمد خاني جدنيرن يعني ملاية جزيري دحزارو شسدو تشليده كوجا داوي دكب بشتي مرنا ملاية جزيري عن ده صار شونده الشيخ حمد خاني جدايك دبه او البت نجهش دنا هفده يعني هفدنا ديدنا دي بلي دبن باندوري يعني مبيج الشيخ أحمد خاني دبن باندورة ملاية جزيري دا مايه يعني الشيخ أحمد خاني جدي جزيرة بوطان ويجي يعني أو متنين ملاية جزيري بهستية وقوستية يعني بتشه سرداناوي دیسا احمد خانی یک جوان کسان بوکو هند مدرسه ده به هلبستین ملا yani mezin bu yuxa peş xistî yani divirde nişaneya bandoreke mezin jî heye Ahmedê Xanî oxta tê Cizîrê li vir di heman demê de jî dibin bandora çand bêjin dîrok helbestên wî bajarê qedîm jî dimîne Ahmedê Xanî li vî bajarî ji galekî rospî çîroka Memê Aran jî guhdar dike û gava dîsa vedigere welatê xwe biryarekê dide û vêya jî wekî Memûzîn dinivîse yani Memûzîn di eslê xwe de bingeha xwe ji Memê Aran digire yani Ahmedê Xanî dibin tesîra mela dimîne û di Memûzîna xwe de wiha pesnêwî dide dibêje bi navê ruhê melayê Cizîrî bê hey bikira Elî Herîrî dê keyfek bikira feqîyê Teyran heta ebed bimaye heyran yani ev jî di vir de me xwestin bînê ziman dîsa ez dixwazim hinekî balê bikişim ser Cegerxwîn û melayê Cizîrî yani Cegerxwîn bi helbestê xwe yên bêjin serbest bandor li gel kirî yani Cegerxwîn ji xwe di heman demê de tê dêrikêşî li wir jî dikarim bêjim dibin bandora erdnîkarî û wêje û dîroka dêrikê de jî dimîne wekî melatê wir lê piştre dibe komûnîst
يعني مدكارم بيشن بشخوا جيجر خوين جدبن باندورا هلبسكاران دماي يعني هم دبن باندورا أحمد خانم جملاي جزيرة دماي ناويش خو جيجر خوين عسل شيخ موسى يعني دناف قال دوكي الشيخ موسى حساري جدي ناسكرن يعني جيجر خوين بمدرسين كردستاني ملاي ناسكري وقالك هلبستين وي هنا دبن باندورا هلبستا بناوي خلق نول من كن شيرتي دا دمينة ودبيتكي في هلبستي دا جي لقاي ناوي كي دبا ابناو جيانا الشيخ موسى حساري بتمامي دو كهارينا جبيتي ناوي جيجر خوين دقري وفي ناوي لخوادكم هات برج برجو پنابران دلگرد و دابر خنجران اورنگ حاله دلبران لو عاشقان خوین بو جگر ملا محیدین بلی گهدارین هیجا من خواست زنگی دوی چارچوبی دو بحثا ملای جزیری جگر خوین شیخ احمد خانی بكم يعني كان بيجن تشاوان دبن باندورا هبد دمانه تشاوان بيجن دبن باندورا عردني كاري وشي وديروكا باجارين كردستان ماي تايبت منكي بالكشان سر جزيرة بوطان كو قالك كس نكي وان وركتي يعني بيجن ريا وان بوركتي و دبن باندورا باجاري قديم دا جماي هاش دخوازم چیروکک خوب وره پارو بکم تی کوشیناتی بین قدخه وی چیروکش ده سال 2017 ده 25 پیش برکا چیروک هلبسان حسین چلبی ده بشا چیروکین کردی ده وکی چیروکا یکمین هاتم بجاردن و خلاتا یکمین وی چاقه هات داین حتی نها باور من قد چیروکی خو نخوند ولو ما مخواست از بورد و برنامه ده لگل مجاره ملای جزیری چیروکی که جپار بکم و به رنگیشی داویل برنامه بینم تکوشینا تیپین قدخه شوکش خلات و تینا بانگا بندوارین سبه هیبو دنگی خوزایش روناهیا داوه هیوه ده نقطین و ده هرکین سرکزه بین کجبرین نجبری ره دوری که هیویه دودرودن دیساندنا ستیرکان جار جاران رنگ و گازن شوی بچاوکی کلوگری دگوهرد. جار جاران قیرین انصار و قشاگرتی دبیبکین آسیمانین تاری ده سورد کرن. جالی اکیدن و جید کفا دستین خیالین سنجری ده تنیبون انجان کش این که هاتبون جبیر کرن لبرمرن ایبون. لیلک اندال اکیدن خیالی که جدال و دو خروجاندنا کفراتین بکل جان و هیوین دل آزاد دگریان. هیوین جدا و بندوار. بدجاره که ده دنگی که نرم و حزبار کججیدر که آوازین غمروین ده هرگین دل او خیالا لرزان. برخکا من. برخکا دشت و چیان بدنگی که زلال و هستوار برسودا. کرم بگه دایی. دوی شو العزمانا تماشدی که او چه ده فکری دیسا گلدخین آمن. گلدخین. واته هستین شاناز بو اوناف. نقشه یک جروناهی استیرکین شوه آرمانج و نوای گران بهام. گلدخین آواته گران بری العزمانا نهرد بهنه کورکشان و داویه پرسادای کاخو برسوان. دایی تو دزانی؟ هندک مایه کستیرکین مموزین به هف بخورجن. شواک مموزین به هف بخورجن ازیوان تماشه بکم و خوسته کاخوه یا کو دی جیهانی ده هری زیده دخوازم پیک وره از سری خو بلند بکم و خواسته که خو بقیرم. دایی که شیر حلال به هسته کی گش مزجی و گود. دکا و خواسته که خو یا کود جهانی ده هری زیده تو دخوازی پیک وره جمن را ببیشن. نا دایی از نا بیشم. دایی که شیر حلال لبروی گوتنی ماتمایی ما و با آورین مراخبار پرسی شبو چه دو نابیج برخکامن؟ دما کومه خونین خوش ددیتن ددگوت خونین خو نبیجن دبه کو بتال ببه
دما کو ez vê xwesteka xwe bibêjim ditirsim ku ev xwesteka min jî betal bibe lomaz nabêjim. Dayika Şîrhelal li hemberî vê gotinê hestiyar bûbû. Li çavên guldexîna xwe bi sekneke ku ji kela dimdimê bû nihêr û cirûsvedana xwesteka berxika xwe bêdeng di dilê xwe de erê kir. Jiyanê her dem hêviyên nûgeş wekî bayekî hênik di kozika xemzeyên xwe de nişte cih dikir. Di bextê xwe de ala şînawazên sorgulê li ba dikir. Guldexînê ji piştî bendewariya hêviya stêrkên ku navê wan Mem û Zîn danî bû, çavên xwe ji hêviyek nû û ji roja ku dê tu carî nikariban tarî bikin vekir. Çawa ku çavê xwe vekir, çavên wê li nivîsa dîwar a ku ji aliyê dilrewanên Emir Musa Anter hatibû nivîsandin ket. Behra têkoşînên gewre di nivîsa xwe de hestên xwe bi vî rengî anîbû ziman. Ev çi agir û zilm e. Kes wekî min 6 sala di nav vî agirî de neşewitî. Agirê ku nahêlin tu bi zimanê dayika xwe binivîsî. Guldexînê bi xemla kelecana nûzayî ji nav nivînê xwe rabû. Rahişlê nûska xwe ya ku bavê wê yê dilovan diyarê wê kiribû. Lê vê carê çavên wê yên ku nedixwest nav şerfiroşiya neyarên hovdar de biqurmiçe bi nivîsek nû ket. Kurdno, zimanê neyaran xwe nekin kiras da ku hûn nemînin tazî û pêxwas. Guldexînê rûpelên lênûska xwe ya ku kelecana zimanê dayikê bi per û bas dikir dîsa zîviran. Vê carî ji wêneyê Ehmedê Xanê dît ku teşeyekî din da bo esera klasîk a bi navê Mem û Zîn. Piştî bi dîtina wêneyê Ehmedê Xanê gotina rojhilatnasê navdar Mînorskî hat bîra Guldexînê ku bi ahengek dilniwaz wisa gotibû. Kurd xwedîwêjiyek gelek dewlemend in, gelek stran, çîrok û destanên wan hene. Bi kelecana van gotinan wêneyê Ehmedê Xanê Guldexînê ji malê derket ji bo ku kelecana xwe ya nû û bedew hembêz bike. Kelecana wê ya nû vekirina dibistana seretayî ya bi navê Bêrîvan bû. Ev kelecana gewre ya ji rûyê mizgînxêran bûbû sedema bişkivandina sebir û deyaxên ji bîbikên berbangê. Berbangên ku li ewlegeha canvejînê wekî henaseya biharê de hatin pêşwazîkirin. Roj li dû hev dibihurîn, êdî dema geşbûna kelecana Guldexînê ya ji bo daxwaza ku di cîhanê de herî zêde dixwest bi cih bê hatibû. Vê şevê hewce dikir ku heta dereng di hêviya xurujandina stêrkên Mem û Zîn bimîne û bi dengvedana tovavêtina nefelên çarpel exew neket çavên wê. Heta çar û nîvê sibehê li hêviya xurujandina stêrkên Mem û Zîn ma, li hêviya hevşabûna kêferatên ji hebûna tîrêjên şevê bû. Car caran xilmaş dibû, lê dîsa bi efsûna giyanên ronayîdar hişyar dibû. Dema ku hişyar dibû serê xwe radikir û li asîmanê ji şewqa evînê temaşe dikir. Pir hindik mabû ku Mem û Zîn bi hev bixuricin. Kelecana Guldexînê hew mabû ku ezman biqeleşe, lê dengekî ji rengê mirovatiyê dûr kelecana Guldexînê nîv cohişt. Derî vekin! Ku hin venekin em ê derî bişkînin. Tirs û xofeke kur dewsa wê kelecanê girtibû êdî. Dayika Şîrhelal bi lez û bez wekî ku birûs li ser mala wan bidin Guldexînê rahiş û ew bir ku li derekê veşêre. Dayê Mem û Zîn xuricandin daxwaza min a hevokên Guldexînê herî zêde doza wan dikir mixabin li erdê û dibin hovdariya neyaran de rêz bibûn. Reşebayê şevê tenê dengên çar guleyan û gotina bavo ya ku di qirikê de aliqî mabû li dû xwe hiştibû. Her çiqas Guldexînê wê şevê nebû şahidê xuricandina Mem û Zîn jî wê tu carî hêviya xwe wenda nekir û di qoziya dilê xwe de ew hêvî her dem germ dikir. Vê carî ji bo xwesteka wê bi cih were serî li rêbazeke din da. Dest bi jimartina stêrkan kir ku 10 rojan li ser hevstêr bijmarta dê di roja 11 de xewnên xweş bidîta û xwesteka wê dê bi cih bihata. Bi sebir û deyaxek ji feyza teverojên serbixwe her şev 10 heb stêr dijmart. Dem bihurî bû dîsa û li dû xwe gelek birînên pînekirî hiştibû.
Jimartina stêrkên şevê yên ku hêviyên ji tîna rojê di dilê Guldaxînê de geş dikirin jî qediya bûn. Êdî şeva dawiyê wê bi xewnên rûbedew çavên xwe ji ronahiya sibehê re vekirin. Çavên westiyayê hêdî dihatin girtin. Mijangên ji rengê tariya şevê li hev diketin. Xewnek ji nalîna şevê filîtyo hat ser mexsena dilê Guldaxînê sekinî. Roj bi lîlandinek ji dil li ser çiyayê ku tu carî çavên xwe zilmê re netewandibû bilind dibû. Li gendala çiya Guldaxînê ji coşa tîrêjên têkoşer bi hewldanek rûmetbar rûyê xwe dabû lûtkeyên ku nêzî rojê bû. Hewl dida ku hilkişe ser lûtkeya çiyayên berxwedêr destê xwe dirê ji rojê bike û xwesteka xwe ya ku di cîhanê de herî zêde dixwaz bicîhbe. Bi rojê re parve bike. Lêhişmendiya hovane ya ku di sed sala bîst û yekê de jî nehatibû guhertin ev kelecana pîroz dîsa nîvcohişt. Bi gulebaranên ku ji helwesta sekna mirovatiyê dûr agir bi çiya ket. Daristan jî pê re dişewitîn. Qeyrîna Guldaxînê li ezmanên bê stûn olan dida. Dûmana reşqetran çiya hêsîr girtibû. Di navê dûmana reşqetran de Guldaxînê hîn ji hêviyekê digeriya. Rûyê xwe dîsa bi aliyê rojê vekir. Çar tîpên qedexe li ser lêvên rojê deng vedidan. Guldaxînê her ku nêzî tîpên qedexe dibûn dûmana reşqetran hûn dadibû. Tîpek ji berxwedana Amedê, yek ji halana Qamişlo, yek ji henaseya Mehabadê, ya din ji azadiya Hewlêrê bû. Guldaxînê çavên xwe bi têkoşîna tîpên qedexe vekir. Guldaxînê dema ku ji xew hişyar bû ji devê wê tenê gotina têkoşîna tîpên qedexe derket. Dayika Guldaxînê ya Şîrhelal jî li hemberî wê rûniştibû bi rûyekî ku bendewarî di nizilan ser dilê gewre li Guldaxînê temaşe dikir. Pê hineke kûr kişand û got: Erê adaroka min, têkoşîna tîpên qedexe aniha li dibistanên bi navê Ferzad Kemenger, Ali Erel, Bêrîvan û Eveşana dayika Eweyş têkoşîna xwe berdewam dikin. Her ku dibistan tên mohkirin bi vîneke bê hempa dîsa ew mor ji aliyê gelê xwe ve tên şikandin. Daxwaza Guldaxînê dîsa bi cih nehatibû, lê têkoşîna tîpên qedexe ew hêvî bêstergeh nehiştibû. Li her alî olan dabû: Sûr, Cizîr, Nisêbîn, Şirnex, Dêrik. Bi feyza têkoşîna tîpên qedexe Guldaxînê xwest ku derkeve derve û biçe dibistana Bêrîvan, ya ku ronî di dageşedana zimanê ji ahenga bihiştê. Û hêza xwe ji van gotinên Mîr Bedirxan girtibû: Yên di mala xwe de bi Kurdî nepeyivin, ew ê Kurdî ji bîr bikin. Yên ku Kurdî ji bîr bikin, ew ê Kurdistanê ji bîr bikin. Yên Kurdistanê ji bîr bikin, nekeç an gurê min in. Dema ku Guldaxînê bi kelecana siberojên rûgeş derket ber devê derî, gulebaranên ku li ser xaniyê wê û di xewna wê de xezeb dibarandin, yek jî hat li bedena wê asê bû. Bedena wê ya hîn 10 sal bû ku çavên xwe ji rojê re vekiribû. Gazînên reşxemgîn li dû bêdengiyekê, lorikên ku hîn ji dayîk nebûbû dilorandin. Kajînên derbeker li wargeha bendewariyê niqirîskên azirî dilorandin. Lêhêviyên Cemîle ku wateya navê Guldaxînê li ronahiya roja çavên wê hatibû barkirin hîn germ bû. Hêviyên wê germ lêla şêwê cemidî bû. Di hundir sarinceke qeşagirtî de lorîk û dilopên hêsirê dayika wê ya Şîrhelal di niqutî ser lênûska wê. Lênûska ku di rûpelên wê de daxwaza pîroz hatibû nivîsandin. Daxwaza pîroz, azadî û serxwebûna Kurdistanê bû. Belê guhdarên hêja çîroka têkoşîna tîpên qedexe jî min were parve kir. Rastî wextam carek dinêj xwand ew hestên wê demê zindî bû hinekî bêjin hestiyarî hinekî ew hestên têkoşînê. Ew zilm û zordestiya bi salan dîsa li ber çavên min zindî bû. Di vê bernameyê de jî me balkişan ser di wêjeya Kurdî de Melayê Cizîrê her wiha kesên ku wekî Cexêrxwîn û Ehmedê Xanî û Feqîyê Teyran dibin bandora Îmayê û min balkişan ser çîroka têkoşîna tîpên qedexe. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.